Roja we bixêr temaşevanên qedirgiran, em îro bernama yekemîn ya Êzîdî Press TV pêşkêşî we dikin. Me îro gelek nûçe ya meha dawî amade kiriye, navê min Mizgîn Çiftçî ye, ez bi xêrhatina we teva dikim. Sê Êzîdî li devera Şingal hatin qetilkirin. Goristana Êzîdiyan li Tirkiyê hat rûxandin. Leşkerek Êzîdî li bajarê Mûsil hat kuştin. Piştî îslamîstên DAIŞ li sînorê Sûriye û Iraqê ket nav gundê Êzîdiyan, sê Êzîdî hatibûn kuştin. Gundê Qûçê ku dikeve qeza Tihola, hefteya berî belavokên hedefên kuştinê li gundên wan hatibûn belavkirin. Tihola bi xwe dikeve li devera Şingal. Gundê Qûçê qasî şeş kîlometre nêzîkî sînorê Sûriyê ye ku şer hê jî berdewam e. Îslamîstên tundraw ji Sûriyê taybet dikevin Şingal da ku xwe bo şerê li Sûriyê ji nû ve birêxistin bikin. Ji ber ku Êzîdî li nêrîna wan û li çavên welatiyên Erebên Şingal wek kafir tên dîtin, ew alîkarî didin hevdijî Êzîdiyan. Her sê Êzîdî li ser cotên xwe kar kiribûn û hatibûn êrîşkirin. Li gundê Êzgiyan Xiribê Belek li deverê Werançar goristana Êzgiyan hat rûxandin. Çend kêl hatin şikandin an jî boyaxkirin. Welatiyên Xirbê Belek ji tirsan şikyat sûcdaran nekirine. Xirbê Belek yek ji hinek gundên Tirkiyê ye ku hê jî Êzdî lê dimînin. Berî çend mehan Êzdiyên Tirkiyê ji Êzîdî Press re gotin ku ew hem jî aliyê dewletê û hem jî ji aliyê civaka Kurdên Misilman ve tên gefandin. Her wiha li gundê Êzdiyên Kîwax jî mal hatin bizîwan kirin û zeviyên Kîwax hat sotin. Leşkerek Êzîdî ya artêşa Iraqê bi navê Nûrî El Silêmanî li bajarê Mûsil ji aliyê grûpên radîkal hat kuştin. Artêşa Iraqî ya herêmî ragihand ku El Silêmanî dema kar li kûçê Mûsil ji cekdar ve hat êrîşkirin. Nûrî El Silêmanî welatiyê Şingal bû, ev e demekî dirêj e ku di navbera artêşa Iraqî û terorîstên Dewleta Îslam ya Iraq û Şam ê wek DAIŞ tên nasîn berdewam e. Tê zanîn ku bajarê Mûsil bi piranî di destê van grûpên radîkal te ye. Ji bo kêmjimarên wek Şehbak an jî Êzgiyan çûne Mûsil metirsidarek mezin e. Di demên dawî de tenê li heftiyek çar Êzîdî ji Iraqê xwe dikuştin. Bi taybetî li Şingalê ji ber belengaziyê û bêçaretî gelek salan hejmara xwekuştinê li deverên neçar bilind e. 65 ji sedî jin in, li sala bihûrî tenê li bajarê Başîqa sih jin zêdetir xwe kuştin. Hinik ji wan agir berdan xwe. Rêxistina Êzgiyan ya Yekîtî û Tifaqî li sala 2012 de di derbarê xwekuştina jinên Êzgiyan digotin ku ew nemaze ji ber feqîriyê û pirsên civakî xwe dikujin. Wezîrê Iraqê yê Mafê Mirovan ragihand ku ew dixwaze alîkarî ji aliyê dewletê û rêxistinên nedewletî zêde bike da ku tev civaka Êzgiyan re ev zirar were kêmkirin û çareser ji bo vê pirsgirêk bê dîtin. Wezîrê Iraqê yê dorber Sargon Lazon Slîva ku bi eslê xwe Suryanî ye li gel bavê Şêx li Şêxan Ayn Sifnî civiya. Lazon Slîva û bavê Şêx li ser rewşa ewlehiya Xristiyan û Êzdiyan li dewleta Iraqê û ser pirsa çareseriyê axivî. Lazon Slîva her wiha serokê rêxistina Suryanî bi navê Zova û endamê Komîteya Parastina Mafê Kêmnetewan li Iraqê ye. Li roja 22 Sibatê Serokê Civata Ruhanî yê Êzdiyên Gurcistanê Pîrdîma li Parlamenta Gurcistanê hat vexwendin. Serokê Dewleta Gurcistanê Georgi Markvelaşvili derbarê gotara xwe ya salê berpirsyarê kêmnetewan vexwend. Pîrdîma li kanûna sala bihûrî weke Serokê Civata Ruhanî yê Êzdiyên Gurcistanê hatibû hilbijartin. Li Gurcistanê taybet li paytexta Tîblîsê qasî 20,000 Êzdî dijîn. Li sala 2011 ola Êzdiyan bi fermî hat qebûlkirin. Her wiha niha li Tîblîsê mala Êzdiyan tê avakirin. Niha hevkarê min Memo Axatî li ser nûçeyan derbarê çand û hunerê Êzdiyan berdewam bike. Ez jî bi navê xwe bi xêrhatina we dikim û hêvîdar im ku bernameyê me li gorî dilê we be. Serokê Gurcistanê Georgî Margvelaşvîlî û Serokwezîrê Gurcistanê Îraklî Garîbaşvîlî sersala Êzdiyan Kloçe serê salê pîroz kirin. Serokê Gurcistanê got, Hemwelatê min yê Êzdî, ez bi dil cejnewaya sala nû Kloçe serê salê pîroz dikim. Şeş sala ve ev roja taybet destpêka biharê ye. Her wiha gelek şexsên Gurcistanê bi nav û deng ji hemî beşên civakê Êzdiyan pîroz dikirin. Kloça serê salê di nav Êzdiyên Sovyeta berê pêşa çarşema sor tê pîrozkirin. Lê meniya her du cejnan wek hev e. 15 Adarê li hola Zanîngehê Tbîlîsayê Dewletê ya ser navê Îvanê Cavaxişvîlî Festîvala Koreografiyê Navnetewî derbas bû. Ku bo bîranîn hunermerdê mezin Vaxtang Çabukyanî hatibû sazkirin. Gelek grûpên cihêreng beşdarî vê festîvalê bûbûn. Balêt, tango, reqasên folklorî û hevê din. Beşdarên festîvalê dîplom û xelat wergirtin. Her wiha koma Sîpan nav komên folklorî cihê yekemîn girt û xelata bilind wergirt. Ev serketina yekemîn e ya Sîpanê. Kîjan ji berî çend mehe biryarê rêvebirê Mala Êzdîn Gurcistanê Egîd Mîrzoyê ve hatiye damezrandin. Ev koma Mala Êzdiya ye û berî mehekî Wezareta Çandê ya Gurcistanê alîkariya wê madî kir. Rêvebira koma Dîlanê Svetlana Aloyan e. Lê dersdara reqasê anku koreograf Manana Tsintsadze ye. Redaksiyona Malpara Êzdiyê Press spasiya koma Sîpanê dike bo wê serketinê û endamê vê û Mala Êzdîn Gurcistanê pîroz dike. Her wiha em spasiya hikûmeta Gurcistanê dikin ji bo piştgiriya vêjîna çanda Êzdiyan. Silêman Murad ku niha li bajarê Amerîka Lincoln dijî, dema şerê Iraqê wek wergerê zimanê Îngilîsî bo artêşa Amerîkî kar kiribû. Piştî vekişandina artêşa USA, ev jina xwe ber xeterê êrîşkirinê berê xwe mecbûr bû bide USA. Niha jî li bajarê Lincoln pirtûkek li ser tecrûbê xwe di dema şerê û derbarê karê xwe nivîsî. Silêman Murad welatê Şingal bû. Pirtûka wî li ser girîngiya hevfehmkirina çandê cuda û girîngiya zanîna zimanê biyanî ye. Gava dewlet bikeve nav şerê. Hevalek wî sala 2008 ji aliyê terorîstek hat kuştin ku xwe li avayekê ya artêşa Amerîkê teqand. Dema teqandinê Silêman Murad derve bû û bi çavê xwe dît çawa gelek esker û karkerê Amerîkî hatin kuştin. Yek ji wan hevalê wî bû. Çend salan ev bûyer di xewna xwe de dît. Heya pêşniyar jê re hat gotin ku ev bîranînê xwe binivîse. Li bajara Lincoln qasî 1500 Êzdî hene. Gelek ji wan wek Silêman Murad ji ber şerê Iraqê reviyan. Ciwanên Êzdî li Almanya xwe hêdî hêdî teşkîl dikin. Mehên dawî çend rêxistinên ciwanan hatin avakirin. Weke xwendekarên Êzdîn Zanîngeha Bremen, xwendekarên Êzdîn Zanîngeha Oldenburg û ciwanên Êzdî li Essen. Nav ciwanên Êzdî pirsên li ser nasname, ol û dîroka bavkalan demên dawî zêdetir tên şirvekirin. Her wiha civaka Êzdî li Almanya di roja 23 Sibatê li bajarê Tselê di mala Êzdiyan de di ser sîwanek tevayî guftûgo kirin. Tê xuyakirin ku Êzdî girîngiya vê demê bo ol û civaka xwe fehm kirin û çareseriyan digerin. 26 malên Êzdiyan li civiyana li civîna yekemîn bo sazkirina li sîwaneke nû gihîştine hev û demek dirêj axivîn. Komîteya Amadekar hat sazkirin bi armanca ku hinek pirs werin ronîkirin. Temaşevanên hêje em gihîştin dawiya bernameya xwe. Bimînin di nav xêr û xweşiyê heta carek din.